Merhabalar, yine venda dengu basın me bistçarve. Kerem bikin bala xwabidon Nûçe yan. Xwenîşandana xelkê nerazî ketiye qonaxeke berfirehtir. Pêka dawî raporên bellow bûyî, revterên hovanên rejîmê digel neraziyan gelek tundtir bûye û her wîsa xwenîşandan jî berfirehtir bûne û xelkê bersîva tund û tîjên hêzin tepe serkerdaye û pêka hinek raporan hêzin hovên rejîmê teke lî xwenîşanderan kirine. Lî bajarê Tehranê de hêzin hovên îtîzamî êrîşkirîne, ser cihek hewa keçana zanîngeha bihîştî û çendin keç bînçav kirine. û lî encama lêdana xwendekarên lî vê zanîngehê, rewşa tendirustiya keçeke ku bo nexweşxanê hatiye veguhastin, ne baş e. Her wîsa lî bajarê Îzê de jî zarokekî temen 16 salî jî aliyê hêzin rejîmê ve hatiye bînçav kirin. Lî bajarên Babol, Erak, Kuhdeşt, Isfahan, Fesa, Kirmaşan û çendin bajarên din de tundutîcî û levdan lî navbera xelkê û hêzên rejîmê de kevîmîne û hêzên rejîmê lî hember xelkê revîne. Me 24 sala nû pirozbe. Bimerebin.